Tirkiye dêşê careke dî xwe li ser pê xwe bigirîtin û enflasyonê vegerîn teva rêjeya asayî ku nûke hikûmeta Tirkiye bi fermî û li gorî datayan dibêjîtin rêjeya enflasyonê nêzîkî 60% e. Lê saziyên sivîl dibêjin nexêr rast nîne. Rêjeya enflasyonê li vî welatî zêdetirî 90% e. Ji ber siyasetek heye li Tirkiye boçî hikûmet rêje enflasyonê kêmtir dibêjît. Divêt ku hîn nezanin egerekî hey. Ji ber li gorî rêjeya enflasyonê rêjeya mûçeyî dihête diyarkirin û zêdekirin. Lewma hikûmet rêjeya enflasyonê kêm dibêjît heta rêjeya zêdekirina mûçeyî kêmtir bîtin ji waqe û rastiya hey lê bazar û jiyana rojane ya xelkî da. Lê baca herî girana vê enflasyonê kî det feqîr û hejarin. Hejar hejartir bûne. Ev e 10 sal e, sal bû salê rêjeya enflasyonê li Tirkiye zêdetir dibîtin, lîreyê Tirkî bêqîmettir dibît, hejar zêdetir dibin, bêkarî zêdetir dibîtin. Eger em li gorî amarên fermî behs bikin, li Tirkiye zêdetirî 15 milyon kes yên ku di temenê kar de ne nûke bêkar in. Ev e jî qeyraneke mezin e rûbirûyê hikûmeta Tirkiye dibît serbarî planan ku hene lê dîsa jî di nava sê salan de zêdetirî 79,000 kompanî li Tirkiye hatine girtin, dergehên xwe girtine û bi temamî ji Tirkiye derketine sermayê xwe biriye derve. Li ser vê mijarê û plana hikûmetê heta çendê dê karîger bîtin, boçî baca vê enflasyonê xelkê hejar didet, hejar hejartir dibîtin li wî welatî. Ji hêjaya Ömer Faruk Yildirim, serokê jûra pîşesazî û bazirganiya Cizîrê dipirsim. Hêjaya Ömer, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Boçî hikûmet amarên rast li ser enflasyonê nabêjîtin, waqe rastî tişteke û eva hikûmet dibêjîtin tiştekê diye. Eger çi ne va rastiya ve tişêrît? Rast e niho tişta hikûmetê dayî zanîn wek tê gotin 59% 60 bes bazarê ne welê ye. Gelek jî zêdetir e vêdiya enflasyonê ser me, baskiya enflasyonê ser me. Ev tişt ne ji niho ve tê serê me. Heqeten îro zayıf bîna ekonomiya Tirkiye mirov dikare 4-5 başlığa bêje 4-5 bexê 4-5 bölüm. Ji va bölüma en mezin hêjara bilind e yani enflasyona bilind e. Ev îro hev kompanyên tên girtin û ev qa hemwelatiyên me nika bigin en temel tiştê lazim ji wara jî sebeba wê enflasyon e. Em dikarîn vê vekî jî wek mesela îro nedenên Belê berdewam ke hêjaya Ömer. Îro nedenên ekonomiya Tirkiye zayıf bîniya zayıf bîniya ekonomiya Tirkiye pênc nedena em dikarî ji re bêjîn. Ya herî mezin enflasyona bilind e. Ya dîtir jî polîtîka pera yani ya bank merkeziyê polîtîkaya pera û ev bilindbîniya qîmetê perên yabanî yani döviz kuru û ya dîtî jî ya en gelek mara gelek mezin yani nû ev şerîkên tên girtin jî ji xeynî enflasyonê jî carî açık yani wek malên ji xaric tên Tirkiye û Tirkiye maliya yekê xaric nava her de qîmetek gelek mezin açık heye yani wek gotî vekirin heye em boyê 100 milyona mal rêkîn em boyê 160 milyona mal tînin Tirkiye. Başa hêjaya Ömer. Wek gotî enflasyon Diyar e ku sedem sedem sedemên girtina van kompanyayên hene yani eger berê xwe bineyne di nava sê salan de zêdetirî 79,000 kompanya hatine girtin û sermayê xwe ji Tirkiye derê xistiye ev rêjeyeke rekor şikandiye dîrokî ye tiştê wiha di dîroka Tirkiye de qet nebûye. Sedemên wê yên rasteqîne yên rastî çi ne? Yani aya bi rastî jî enflasyon e yan jî siyaseta civakî yan jî em bêjin egerên diyên emnî û civakî jî egerin sedemin li pişt vê yekê ku ev kompanya hest bi ewlebûna xwe nekin ew ji Tirkiye derbikevin. Eger sedemên rasteqîne em bijmêrîn û aşkera bikin dibî ku çi bin? Yani ya herê herê mezin yani şerîkên kompaniyên yabaniyên Tirkiye û yê Tirkiye û ne yê Tirkiye yê ji derve jî hatî. Îro sermaye her zemanî derê emîn dixwaze. Hemî derî ve emînî dixwaze. Yani ne bes emîniya asayîşî. Yani divê qanûn jî emîn bin, divê yani we gotî xwe emînê de bibînin heta bikarin sermaya çêkin. Sermaye xwe bînin wê dê bi wê dê de kar bikin, fabrîka çêkin an emela bidin şûl. Îro tamam rast e dinyaya hemîşkê de we gotî küresel olarak enflasyonek zêde heye û krîzên gelek krîzê gelek mezin heye. Lê divê emîniyekê bide Tirkiye qanûnê xwe û we gotî Polîtîkayê xwe bi emînî gelek mezin bide sermayê ji derve heta wek berê pere bên, wek berê sermaye bê Tirkiye yatırma bike. Wek gotî kara fabrîka çekê. Hêja Ömer Faruk vê dema ku em gel te taxvîn hewalekê lezgîn hatiye, hewalekê bi pele hatiye ku Îranê li Îsraîlê daye. Eve dibîte cara duyemîn di ev sala da Îran li Îsraîlê det. Lewma ez neçarim axiftina hewa bibirim. Qusirê nenêre. Hêjaya Ömer Faruk Yildirim Serokê Jûra Pîşesazî û Bazirganiya Cizîrê gelek spas.